Navê min Sîha Mihemed e, kî ji taxa Şêx Meqsûdê me. Hiro di pêşiya me de roja heştê Azarê heye, vê bin dejna jinê. Ez pêrûz dikim li hemî jinên me yê Kurdan. Em naka kênin ena berê jin tim kole bî, tim zihniyê zikûriyê li ser wê hebî, mafê jinê tune bî. Mesela biçûk bû didan mêr. Piştî derketinê vî rêxistinê me bi fikr û felsefeyê Rêber Apo jinê xwe di her derekê de îsbat kir. Çi ji milî eskerî de dibe, çi ji milî diplomasî de dibe, çi ji milî civakî de dibe, çi ji milî siyasetî de dibe. Yani jinê me naka giştine astekî herî giring, rola herî mezin dilîzin di hundir vî rêxistinê de û em jî dixwazin yani her tim jinê me xwe pêşxînin. Her tim gaveke girîng bavên, her tim xwe bi zeîftî nebînin, xwe tim bi hêz û bi quwet bibînin. Mîna naka em zanin jî mesela li Efrînê ji milî jina de mesela çi tê çi tê ewkirin, şiyarkirin. Mesela dewleta Tirk her tim jina hedef dike, jinê mesela siyasetmedar. Hedef dike nihêlê jin ti carî gava bavê jin bifikirê. Her tim jin ê mala bê û ê qiçka bê û tim di bin zor û zehmetiyê de bê. Em jî em bang li hemî dewlata dikin, li hiqûqê însana dikin em dibên li pîşê vî tiştî biskinin. Tim em dibên jin civak bi giştî ye, ne nîvî civakê, jin civak bi giştî ye. Daxwaza me jî ger rojek bibe em biftilin Efrînê, Efrîna me vegerê, em ende jinê xwe li wir pêrûz bikin. Û bi giştî jinê me gî bi giştî bigihînin astekî yanê pêşketinê ji milî fikrî de ji milî siyasî de xwe tim pêşxînin û ti carî gavê xwe bi şîn de navên jinê di me. Navê min Jiyan Berkel. Îro em li vê taxiyê taxa Şêx Meqsûd taxa Berxwedanê. Bi rastî yanî bîranîna vê bûyerê rolekî xwe yê pirî mezin di jiyana me hemî jinadan dilîzê. Ji ber demê ku em vedigerin dîrokê Em bala xwe dinêkî roj bi roj jinê her dem her ku ev bûne hatiye ev salê xwe nû kiriye heştê azarê jin bi gavin mezin gav avitine. Yanî her nebûye meselen ne wek sîstemên desthilatdar xwestiye ev roja rojeke remzî be feqet rojeke remzî be feqet wek şahiyekê derbas bibe. Em tersî vê tev digerin. Em wek bername ji xwe re datînin, em wek fikirandinekê çêdikin, em wek gavin bihêz em bavêjin derbarî azadiya jin de. Ev roj bû rojeke cîhanî ji bo bîranîna ev kesên ku jiyana xwe ji dest dane, bû rojeke cîhanî ji jinê re. Ji heştê azarê. Helbet li şûn xwe nema yanî wek tiştekî normal derbas nebû. Jinên cîhanê hemî beşdarî vê bûneyê dibin her sal bi bernameyên xwe di kar û xebatên civakî de, di diyarî di derbarî rêxistinî de yanî di cîhanê hemî de jinan gavin pir mezin avitin yanî wek xwe nema ev bûyer. Em jî wek jinên Kurd em îro berdewamiya tekoşîna jinên cîhanê ne. Yanî em bibêjin em bi tenê îro bi vê projeyê radibin, em bi tenê tekoşîn dikin naa. Berî me bi sedsala jinan tekoşîn kiriye, jiyana xwe ji dest dane, fedekarî kirine. Ji ber vê jî îro em wek erkek li ser milê xwe dibînin ku em va tekoşînê va jinan berdewam bikin. Armancên wan ji bo jiyankirina jiyaneke azad em berdewam bikin, em jî tekoşîna xwe her roj bi roj Em bilind bikin vê tekoşînê. Heştê Azarê encamê tekoşînekî pir fere û mezin jina di dîrokê de hatî kirin. Xebatekî bê hempa, berxwedanekî bê hempa di hundir di hundir memela de, di hundir taxa de, di hundir kolana de derketin ser hildana ji bo mafê xwe, ji bo ji bo azadiya xwe. Ji bo him heqdestê xwe di hundir mamela de ji bo hew mêr mêr û jin wek heviyê ji bo wek heviyê tekoşînekî pir mezin hatî dayîn. Encamê wê jî hir û em dibînin di hundir alemê de hîn jin dixwazin jinê biçûk bikin, îrada jinê bişkînin, vîna jinê bişkînin lê jin di hundir dîrokê de heya niha tekoşînê dike bi hezaran. Bi sedan jin hene tekoşîn kirine heta nêgihiştine mafê xwe. Pir di memelê de hatin şewitandin. Netîceyê berxwedaniyê pir mezin û netîceyê gotine em ê hîn ji bo mafê jinê xebatê bikin. Hew jî Yekîtiyên Neteweyên Yekbûyî. Ew jî çi bûn yanî dîsa jî qebûl kirin roja heştê Azarê wek roja jina a cîhanî. Em dîsa vê salê jî em li destpêkê li Rêber Apo pîroz dikin ji ber ku Rêber Apo ê ku dehe sal in e û zêdetir jî ev tekoşîna jinê pir berfereh da naskirin jin çi ye, azadiya jinê çi ye. Û gerek jin çima jin tekoşînê bike û axaftinên Rêber Apo bî hêzekî pir mezin bî hêzekî pir mezin ji bo jinê û ji bo civakê jî û him jî jinê ne mafê xwe tenê xwest mafê zarokê xwe jî xwest nexwest zarokê xwe tim û tim were kuştin û were şehîdkirin û mafê zarokê wê jî heye. Yanê em dibên heştê Azarê hemî ji bo mafê jinê ye. Ji bo mafê zaroka ye, ji bo mafê civakê ye. Ji ber wê jî jin jin azad nebe, civak jî azad nebe. Ji ber wê jî yanê em dibînin ev em ê hîn jî berdewam bikin vê tekoşînê heta ku hemî netew, hemî dewlet, hemî kesên desthilatdar jî bizanibin ku hur û mafê jinê heye û jin kanê bi her rengekî jî bi ser keve.